Navê min Vladimir van Wilgenburg, min xelkê Hollanda. Ez hatî ji bo festîval jî wekû mêwan e. Ew festîvalekî gelekî girîng e. Ji ber ku li Kurdistan kulturê meselen zêdetir hemû li ser siyaset bibînin, hemû fokusê li siyaset e. Ew jî festîval meselen gelek dehener Kurd li derve jî hat û ew jî dehenerî Kurd li Ewropa gelek serkeftin hene meselen gelek xelat jî hene ew jî filmî jî hene meselen The Exam hene Sidek û Panter heye hemû li Ewropa gelek xelat hene ew jî ji bo ew jî girîng e ew dehener jî ware li Kurdistan e li Festival Duhok jî ji bo tiştek bîne ji bo xelkî Duhok jî dikarin ew film bibîne xelkî Kurdistan jî ew film bibîne bes ew jî tiştekî mecbûr e li Herêma Kurdistan jî zêdetir alîkar dike ji bo festîval û ji bo film ji bo ew jî tiştekî girîng e ji bo pêşerojê ji bo kulturê Kurdî.